Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. Geli biray Müslüman, geli huşki Müslüman, İro çarşembe evare Kadir gecesi. Kadir gecesi, dehaki Kadir gecesi da Xuday ayet-i şandiye, Xuda gutiya Muhammed. Duzani Kadir gecesi çiye, Kadir gecesi ji hazar mehî daha xêrtir. Di Kadir gecesi da bütün meleketa tevî Hazreti Cebrail têne erdê. Xuda Azze ve Celle hinek göreva dide wan meleketa. İbadet dikin heta imsaka sibê, bişîd ve imsaka sibê. Başkanê meleketa Hazreti Cebrail'e. Hazreti Cebrail ra dibêjin meleket, îşev ev ibadetê me kir. Ev zikrê me kir, ev selatê me hanîn, ev nimêjê me kirin, ev duayê me kirin. Eva xêrahanê hasıl bû, em vê xêrî çav bikin. Hazreti Cebrail dibe hübbey ümmeta Peyxember aleyhissalatu vesselam. Evan şevê ahir ji fersendê pirmezin ji Müslümanan ra dedî bekî sala par şeva Leylet Qedrê gelek însanê me hebûn îro nam ewana însanana tunene. İro xwe negihandine vê Leylet Qedrê. Bekî hetanî Leylet Qedreke dinê, saleke dinê, gelekî me bekî dünyayê tune bin, dünyayê herin. Evan fırsatê han meriv değerlendirmiş bike gere. Tabii ki eva duayê meleketa, eva mükafata hanê ji her insana ra hasıl nabe. İnsanê ku ehlê kînê be, insanê ehlê fitnetiyê be, insanê ehlê fesadiyê be, insanê zalim be, insanê eziyetê bide dê bavê xwe, insanê eziyetê bide insana, insanê heramê bi xwe neterkîne, insanê xumarê da devam bike, israr bike, insanê içkî da devam israr bike. Gelek sinifî insana ji vê şevahanê mehrûm dibin. Herahê şevahanê nehatiye samimî tewbe bikin. Samimî bizirin bal Xwedê ve. Soz bidin Xweda ya Rabbî, em ji xetayê xwe vazgeş bûne, ya Rabbî em îro şûn da tekrar nazirin bal xeta ve. Tewbe ne ew e ku şeva Leylet Qedrê hat, êvarê destê xwe bilin ya Rabbî min tobe, şeva Leylet Qedrê derbas bû tekrar devam bike tewbe ne ew e. Tewbe ew e, meriv poşman bibe, tewbe ew e meriv gunahê xwe biterkîne, tevbe ew e meriv soz bide Xwedê tekrar nezvire bal wê wan gunah ve. Herahê şeva Leylet Qedrê nesîbê ümmeta Resulullah nebû, rûkê Hazreti Cebrail hate cem Resulullah aleyhissalatu vesselam. Hazreti Cebrail behsê ji merivekî kir. Beriya dînê İslamê behsê ji însanekî pir Müslümanê mezin kir. Goya Muhammed, Şem'ûnê qazî, Xweda gücekî wisa dabiyê, Xweda quwetekî wisa dabiyê, tek başına kufarê ra mücadele dikir. Şûrekî wî hebû, dönema şûra bû, şûrê wî benzerê çena devekî bû, bu şûr destê wî da bû. Xweda firsendekî wisa dabî, kes qarşî wî nedisekinî. Peyxember aleyhissalatu vesselam dibe gelek însan fitnetiya wana di mala wan da çêdibe. Gelek însan weledê nebaş müselletê serê wan dibin sebebê fitnetiya wan. Gelek însan jinê wan dibin müselletê serê wan, fitnetiya wan dewr da çêdibe. Mesela Xweda Nuh aleyhisselam, Lut aleyhisselam duha peyxemberê Xweda bûn. Xweda ewana imtihana wan e mezin hem bi kufarê ra mücadele dikirin, hem jî jinê xwe ra mücadele dikirin. Jinê her da ji terefê kufarê bûn. Destek dane kufarê. Hem kufarê ra mücadele dikirin, hem jinê xwe ra mücadele dikirin. Nuh aleyhisselam nesib 5 sal ömür kir, jina wî ser kufarê çû. Çiqa mücadele kir, nehate hidayetê. Eva Şem'ûnê qazî jî wetê ku temamê kafira jê aciz dibin, daha
karşı nekarim sekinin. Hazar mehi kufar raşert ki. Kufar vatici aziz dibin, kufar irtibatı bir jina wî re kurmuştuk. Pere teklifi jina wî dikin, em ê avqas pere bidin te, bekî tu zaxekî, bekî tu tiştekî tînî serê Şemûnê qazî em jî xilas dibin. Benda didinê dibe êvarê Şemûnê qazî wetê raza tu dest negî û girêdî. Gazî me bikî em ê lê xwe bikuşin. Xweda jî wetê însanekî qormuş bike, bütün însanê dünya ra bi nikarin tiştekî pê bike. Bi dî ku xweda însanekî qormuş bike. Şemûnê qazî wetê radizê jinik dest negî û girê de hişyar dibe mizet dest negî hatine girêdanê, te çima dest negî min girê daye dibe min tu deneme kirî, Bismillah dibêje dest negî xwe dikişîne û benda diqete. Sibê ji kufarê re dibêje jinik dibe bendê we dibe min girêdan, qarşî quweta wî dibe tamişne bin qetan. Rojan derê zincîra didinê. Jinik wetê Şemûnê qazî radizê bi zincîra destê negî wî girê dide, wetê hişyar dibe, eva Hezretî Cebraîl ji Resulullah re dibêje. Hera hê şeva leylet qedrê nesîbê ümmeta Resulullah nebiye. Wetê hişyar dibe te dîsa ez deneme kir, Bismillah dibêje, dest negî xwe dikişîne, zincîr jî diqetin. Xweda porekî wisa dirêj da bû Şemûnê qazî porê xwe gerê dida feranê porê jina, heşt dêlima gerê dida, heşt heb gulî çê dikirin ser bi serê xwe. Jinikê jê ra got tiştekî ku quweta te neçê tu nikarî biqetînî heye, got erê got bedena min de Xwedê Teala ev porê hanê yaratmış kiriye, eva porê hanê ew qasa güçlü ye, ew qasa quweta wî zêde ye, ez nikarim wî porê xwe jê biqetînim. Wekî din ez her tiştî dikarim. Bu êvar jinikê pê ket, ew porê wî jê kir, bi 4 heb guliya destê wî girê da, bi 4 heba jî negî wî girê da. Wetê ku hişyar bû mizekê hatiye girêdanê got te çima hakê, got min quweta te deneme kiriye. Zemanê kişan got em ji te re gotiye ez nikarim vêya biqetînim. Jinikê xeber da kufar top bûn hatin. Şemûnê qazî hildan birin mebedxana xwe. Cem pûtê xwe jinik jî bi wan re çû. Şemûnê qazî girtin girêdan. Bi dîreka orta mebedxana xwe girêdan. Girtin çavê wî derxistin. Pozê wî jê kirin, goyê wî jê kirin, zimanê wî jê kirin. Ew di wî halî da izrab eziyet didî Cebraîl aleyhisselam dibêje ji Resulullah re, wana jî pê ketin ziyafetek danîn, cem pûtê xwe ewana tevê jinikê ve dest ziyafeta xwe kirin, dest û kêf û zewqa xwe kirin. Ama Xweda însanekî qormuş bike, kes nikare tiştek bîne serî. Hezretî Cebraîl dibe, Xweda ez heweriya wî şandim ya Muhammed. Dibe Xweda gohere, ya Cebraîl, destê xwe ser çavê wî bide, çavê wî jî sax bibe, goyê wî sax bibe, pozê wî jî zimanê wî sax bibe. Hera jê re bêje çi îsteka wî heye, ji çi midixwaze. Cebraîl dibe eçûm ya Muhammed, dibe min jê re got wetek sax bû, ewana jî dibe di zewqa xwe de bûn, dibe got ya Cebraîl, Xweda wekî güç quwetek bida min eva dîreka hanê binê vê mebedxanê hanê bida hilşandinê, ev mebedxana hanê ser jina min tevê van kufara da, ser hilşa tev biçane helaketê, başqa tiştekî naxwazim. Xweda Azze ve Celle emir dike, Hezretî Cebraîl ew ê xilas dike, dîrekê hildişîne, jina wî tevê kufarê tev diçin helaketê. Bey wî ra Şemûnê qazî, 1000 mehê din jî kufarê re herv dike. 2000 meh di riya dînê xwe de kufarê re şer dike. Piştî wî ecelê wî temam dibe wefat dike. Peyxember aleyhisselatu vesselam ji Hezretî Cebraîl re dibe ya Cebraîl, însanekî 2000 meha riya Xweda da afqa şer kiribe gelo mukafata wî çi qas e. Xwezel ew mukafata Xweda da Şemûnê qazî ku 2000 sal şer kiriye,
Xweda ew mukafata nesîbê ümmeta me bikire. Hazretî Cebraîl diçe, tekrar Hazretî Cebraîl tê, ya Muhammed mizgîn îşte rabe dibe. Şevekî Xwedê têxe nesîbê ümmeta te şeva Leyletul Qedrê ye. Di wê şevê da eger Müslümanekî ümmeta te samimî olarak destê xwe ji bitûn xeta û gunahê xwe bikişîne, samimî olarak îbadetekî bike, 2 rekat nimêj bike, Xwedê qebûl bike. Cüzük Qur'an bixwîne, sûrekî Qur'anê bixwîne, Xweda qebûl bike. Ku dua bike, Xweda qebûl bike. Xêra wî însanê ümmeta te yê qasî xêra şemûnê qasî be. Resulullah Aleyhisselatu Vesselam pir pê sevinmiş dibe. Her tişt muhterem cemaat bi samimî dibe. Xweda li qelbê meriv mêze dike. Xweda di rengê meriv, Xweda li malê meriv, Xweda milkê meriv mêze nake. Xweda li qelbê mêze dike, ka qelb samimî ye, Xweda re samimî nîne. Xweda di Qur'anê da dibêje ya Muhammed, roja mehşerê temamê dosta dibin dijmenê hev dostê ji bo min netê da. Ew ê dunyayê da sermenfieta dunyayê bûne dostê hev. Ew ê dunyayê da ser masa xumarê bûne dostê hev. Ew ê dunyayê da ser kûl heqî xwarinê bûne dostê hev. Ser dizyê bûne dostê hev. Roja mehşerê tev dibin dijmenê hev. Tev li ser hev de dibin dawecî. Ji hev ra dibêjin ya Rabbî evî însanê han neişte ji te re îbadet bikim. Ya Rabbî evî însanê ez rê derxistim. Ya Rabbî tu 2 qat ceza bide wî. Tev ser hev de dibin dawecî. Ê samimî riya Xwedê da bûne dost ew netê da. Lewra Resulullah gotiye dünyayê da tu kê ra dost bûyî rind încelemiş bike dostê xwe. Peyxember Aleyhisselatu Vesselam gotiye zemanekî were hinek padişahê çê bibin, însanê Müslümanê dora wan top bibin, yê bi îmana xwe ve têkevin cem padîşah, îmana xwe wir bihêlin derkevin. Dibin ya Resulallah ê ça bibe? Dibe ê têkevin cem ewan padîşah zulmê dikin. Ewan padîşah kûl heqî dixwin. Padîşahê ji wan re bêje ji bo menfieta dunyayê ez vî îşî dikim, rind dikim ya nakim. Yê bêjin tu rind dikî. Wetê yê bêjin tu rind dikî, wetê destekê bidin heqsiziyê, destekê bidin zulmê, destekê bidin zalimê, yê îmana xwe wir bihêlin, bi îman derkevin. Peyxember Aleyhisselatu Vesselam dibe ümmeta min wetê ku rastî wan padîşahê zalim hat, çi qas dûrî wan padîşah bin, ew qeyê nêzîkî Xwedê bin. Çi qas nêzîkî wan padîşah bin, yê ew qas dûrê Xwedê bikevin. Ji bo 4 rojê dunyayê, ji bo menfieta dunyayê, dînê xwe di riya însana da dînê xwe feda nekin. Dînê xwe sahîb derkevin. Xweda Azze ve Celle em tev yaratmışkirine, vekîlê rizqê me Xweda ye. Vekîlê rizq Xweda ye. Hetanî ecel temam nebe, rizqê tu kesî rizqê xilas nekiriye paşê nemiriye. Xweda di Qur'anê da gotiye meyla zalimê nekin. Zalimê ra dua nekin. Zalimê ra terefdariyê nekin. Peyxember Aleyhisselatu Vesselam hewariya mezlûma çi ye? Mezlûm ji hevdû nexetandiye. Negotiye eva Müslüman e, ev gayrî Müslüman. Kê mezlûm bê hewariya wî çi ye? Gelek cariya hewariya Yehudiyê ku Ebu Cehil lê zulm kirine, hewariya wan çûne, xwe avîtiye telîkeyê qavşî Ebu Cehil tîkmiş bî, heqê wan mezlûmê Yehudî ji zalim astandiye. Van şevê hanê xeyr değerlendirmiş bikin. Wisa bi tewbe bikin ku hûn ji vê van şeva faydalamış bibin. Bi gunahê xwe, bi wan qelbê xwe eşk, bi wan exlaqê xwe nerind, hûn têkevin vê şevê fayde tune. Biterkînin, têkevin şevê fayde ji we re çê. Şeva Leyletul Qedrê, Xweda ji bo hurmeta şeva Leyletul Qedrê, Xweda îbadetê bitûn Müslümanan qebûl bike. Xweda bitûn Müslümanê mirî, Xweda rehma xwe li wan bike.
Evan Müslümanı dünyayı da tengasine Huda yardıma olandı ki Huda fersendi ne de zalıma, Huda zalıma bi zalıma terbiye bike. Peygamber guti alameti kıyameti zamane ki vere zalim padişahı zalimi derkevin ye bi telefona, ye bi televizyona, ye hevratik hemen rekabeti evi beje maafkas insan koşt, evi deni beje maafkas koşt. Ruki Resulullah dibêje eger bütün melaiket sayı melaiket her Xuda pê dizane kesin zane. Eger bütün cin, eger bütün insan ji Ebulbeşer Adem Aleyhisselam hatta sonra dünyayı tef bibin insanekî bikujin. Yok yerde sebepsiz. Xudayê bütûnê melaketa, bütûnê cinna, bütûnê insana ji bo tek insanekî bavêje cehennem. Ve selamun alel murselîn velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.